ji bo rawestandinê li ser rewşa meydanî û çiroveyên wê çi li Hesekê û çi li Qamişlo aniha li gel meyê ji bajarê Qamişlo nivîskar û berdevkerê xistina ava ya civaka sivîl Birêz Ehmedê Mûsa. Kerk Ehmed tu bixîratî vê bultenê rewşa Qamişlo niha çawa tê xuya kirin? Roja tev temaşevanê te xêr û xweşî tu sax bi. Ji birastî ev qederê du rojan li ser hevdû çido û çipêr Qamişlo ket rewşekê pir xerab di gule û tawanbarî û top û rûkêt bi ser ezmanê Qamişlo erda wê de hate barandin. Bi hovîtiyek ev rejîma hanê teamil bi vî miletî rkirin nexwastin miletê sivîl ge ew bêtirî xwe şehîd ketin. Tiştê anha em dibînin ber bi çavê xwe ji saet duwazdehê nîro û bibir di aramîk heye ew aramî jî rastî ne bi beyanek resmî hatiye belavkirin. Tişta meriv jê rast bi dibe ku ev aramiya hanê ev hudna hanê şefehîdî yani bi devam bi ne nivîskî wextê ne nivîskî bi pişta meriv ji bêna nerastî wê dibe carek din bitepe. Belî. Birêz Ehmed, hîn tirs heye ku şer derbasî Hesekê jî bibe û duh şer derketiye û nêzî çel xulekan jî dom kiriye di navbera asayîşan û di navbera hêzên rejîmê de. Tirs tune ye ku êdî şoreşeke nû li Qamişlo ava bibe. Li hemberî ve yekê hûn çawa rewşê dixwînin gelo? Êlên Erebî jî karin navbeynkariyê di navbera tevgera kurdî û rejîma Sûrî de bikin da ku ev şer raweste? Di baweriya me de di vî bi teyedê û meclisa wetanî xweşik nas bike bi îro rejîm wextê git ser Hemedilfarê sirtê û top û topa davê jî devera kurda yanî bera xweşik kurd fêm bikin rejîm ne dostê kurdayî. Yanî hev qeysî me digot rejîm li eqeliyata naxina li eqeliyata dixul kesî nafirs û kes jêr dostin ne. Ez bi hêvî me îro serkirdeyên peyedê jî û serkirdeyên Meclisa Wetanî guhdarî bê gotina min xwe bike rêdîm rejîma Esed a mucrimî qatil tu carî nebûye dost ji kurdarê. Mana wê çi ye ku wextê şeş sifînê me tên kuştin li taxê me feqîra dixin? Mana wê çi ye ku îro li çi devera sifîla heyî lê dixin? Ji ter dibêjî ku ez tar û işkê kurda didim ber xwe sifîl û çekdarê wa didim ber xwe. Ez vê tenê dixwazim bigînim serkirdeyên kurda ew herd û meclis nexwasim guberî pêlakê em ji bo wana derketin hin xwepêşandana ji bo yekrêziya kurdî mixabin dengê we erê baş bû ji qebûlkirina mubadera me re ew destpêşxeriya hanê lê din çixwe nanîn piştî wêne îro ge ew inisiyatîva me çûba serî û dawîra hêwar wetanî a me dewa bikir ge hatib li ser masê rûniştibana bawekî îro rewşa kurda wê li hemdûrê Qamişlo ne ev ba. Yani wê yekrêzî çê biba ne milîşiyatê Hemedilfarês ê milîşiyatê nîzam garîbû xwed kurdar bidiya û ne rejîm jî garîbû bi hev qeysî tundîl me xista. Ev rewşa hanê gelo ma em karim wê bêjin wê Qamişlo jî carek din neteqe? Tiştê ez dixwazim din bêjim her wê biteqil Hesekê ne mumkin e. Tiştê ez dixwazim bibêjim inû qerara herb û silm tenê destê peyedê de yî. Yani ev tiştekî bûyerê li Qamişlo teqiya mana gerek min el-mefrûd meclisek wetanî heye, meclis tehaluf heye, xort hene, tensîqiyat henin, zanî kurda hene, rewşenbîr û mustekefê wa hene, em ê ğurfet emeliyat tar çêkin peyedê ew pêmanî ye ew mes'ûl e. Mêxwe kiriye hukûmet emir waqi'. Gerek ban wakira bigota heyreba em ketinin vê belê di bi rejîmê re. Em bisekinîne, em tefawutê bikin, em şer bikin, em çilo bikin. Em birê hebin û em bi hevdûrî ketine şer di. Lê mixabin tim û tim biryara peyedê ji bavê tenê ev qelsibûneke ji mewqifê kurdî re mixabin. Belê, kek Ehmed, dixwazim hinkî li ser rewşa meydanî bisekinim hûn jî wek civaka sivîl rêxistinên ava her wisa hîn alîkariyên din vê jî ji Qamişlo tê kirin. Duh banga xwasteka xwînê hatiye her wisa hîn birîndar jî niha hene belkî birîndarek derbasî Hewlêrê jî bûye. We çawa karîbû alîkariya we kesa bikira hîn xelkê sivîl jî we bi parastana? Di baweriya me de yanî em ê tiştê birabêjin du kes ji Qamişlo nikarîbû ji malê xwe derkete ji ber gulebarankirin yanî di duh jî û pêr jî em çûne ofîsa bûyer
هستا بویر جریده بویر املی مانا آسی جبر فیشکا و روکیتا و قضائف مدفعیه ما نمازانی بو فیشک تا جکو بین ما وک آخا خود تعالی وک باو بارانه گو فیشک بستر عزمان قامش لو تقیان بوا فیشکا جی سفیل هاتن و حرکه و قامش لو برا مرو خوشف جهدور به جبون چار باجار يعني جهبدو هاتي قد كرن خلقي عن تريه إيرو أف إيرو درو نكارن بين غربية وإي غربية نكارن هارن قدور بكي جهب هاتي جدا كرن يعني كا وحركة كردا تيد قلكي قلس بوي وقلكي تحركة وانا هاتي هندكرن يعني كا مريك غريب وشكر با دبن وار في شكار مريك غريب وشلو بقيا برينداري اخوة مخابن ما نكاريبو يعني براسي جبر قلك ام قلكي مان اصيد قلك او في ساته بله احمد موسى نویسکارو بردفکاری خستنا آوا یا جواکا سیویل جقامشلو گلک سپاس